Merhaba, Slav Reji Hamu Temaşavan ra. İro Liser Pirsgirêka Kurd Kurdistan di çi merhelede ye astengî û wekendên derfet ji bo siyaset û gelê Kurd çi ye bi kurtasî em ê wayîn bînin ziman. Em hemû giştî dizanin ki li neqeba wek sêkoşeya Behra Reş benda Îranê û wekendên Behra Spî şer giran dibe. Hemû devlet divê sêkoşeyê de hêzê xwe lezkerî îstihbaratî bicî dikine. Di navbenda devê neqebê de zî Kurdistanê. Li ser Kurdistanê bi taybetî zî li ser Kurdistana Başûr û Rojava hêriş û dorpêşkirina devletê dagirkera gav gav mezin bûye. Bi taybetî zî di navbera her du parçeyê me de Kurdistana Başûr û Rojava û di vê neqebê de devletê nav emperyal û devletê dagirker bi hêzê xwe mezin dor de bicî dikirine. Qamişlo demeka nîzdik de li dir jî destkeftînê Kurda di dirê Qamişlo de hêzekî girêdayiya Sûriye rejîma Sûriye'nin wek bi nav Elwetanî hêrişa asayîş kirin. Armanşa ev ki li Rojavayê Kurdistan li bin siya xwesteriya Rojava da yekîtiya û gelan û bawermendiya şêbiye bi taybetî zî yekîtiya gelê Ereb û Kurda şêbiye daxwaz ev ki vê yekîtiyê xira bikin ji bo vê li Qamişlo alozî derdixin hêrişa pêk dînin. Ew hêriş û aloziyan bi destê Elwetanî pêk hatine ki ew girêdayiya rejîma Sûriye li belê ew derva Rûsanê ne. Va dironin sivê em bibin agrbest şê dikin, diyar dikin, îlan dikin, disa aslında agrbest cardi xirab dibe. Yani nabera saetekî di saetê de agrbest şê dibe û xirab dibe. Çima vê navbera agrbestî de êk biye navber, êk wek çavderiye Rûsan, em dizanin ki Rûs wek nebê alînin. Rûsan statûkoparêzin û helbesta wan e ev e ki Qamişlo, tenê Qamişlo, Rojavayê Kurdistanê rokê pêş de vegere bin siya rejîma Sûriye. Ji bo wê li Qamişlo şer û pevşîn derdikevin, alozî derdixin. Tenê li Qamişlo ne, mintiqa Qamişlo, Silopî, Şengal, ew sê gava, ew sê şêkoşe, gav bi gav bi hêrişê devletê dagirker şer li ser gelê Kurd, li ser gelê Yezîdiyan, gelê Kurdistanê giran dibiye. Banga me ev e li gelê Kurd re eger Kurdistana Rojava, Kurdistana Başûr em dixwazin ki destkeftînê wan di rêya azadî û serxwebûn de pêş derin, gel du tiştwerin kirin. Yek Kurdistana Başûr û Rojava siyaseta wan gav û gav nêzîka hev dibin. Bi vî çavî li hev dibinirin. Destkeftinê Rojavayê Kurdistan destkeftinê Herêma Kurdistanê. Paristina destkeftinê Herêmê Kurdistan Paristina Kurdistana xwesteriye, Kurdistana Rojava bi vî çavî li hev dibinirin. Tenê ne Kurdistana Başûr ne Kurdistana Rojava nikane destkeftînê xwe biparêze û pêş bibe. O wekem bên hêzê cîhanî ê dostê Kurdan ê heremî û jiyanî daxwazê wan ev e ki Kurd li her du parça gavekê pêş de nêzîka hev dibin. Gel Başûr û Rojava bibin yek nêzê hev dibin, destkeftînê xwe bi hev re biparêzin. Gel li her şer parçayê Kurdistanê siyaseta me, gelê me îro destkeftinê her du parça bo ku bê parîstin û di rê azadî de wekem bên pêş vere, mil bide her du parça, li her du parça bi çavekî wekevî lê binire. Kurdî zêmenin
em dixwazin ki li her du parça zî destkeftine wan pêş derin, em min bidin wan, em bandorê bidin ki ew ne yekêtiya xwe pêş bînin, yan destkeftine me, destkeftine her du parça bi rê azadî de pêş derin, yan em ê têkir.